Jixwe îro ji saet 8 ya sibehê ve hevyezbariya sala 2025 2026 ji aliyê zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hate em bêjin îlankirin. Jixwe ji saet danê sibeha ve îro xwendekaran berê xwe dane navendên tomarkirinê ji bo ku xwestekê xwe li vê derê binivîsînin. Em bêjin sê navendê sereke yê tomarkirina xwendekaran hene wekî em bêjin Kantona Cizîrê li Qamişlo, Rimêlan û Hesekê ne. Ji xwe xwendekar em bêjin berê xwe didin navendên tomarkirinê ji bo ku xwestekê xwe li gorî em bêjin ku ew dixwazin binivîsînin ji bo ku em bêjin li Zanîngeha Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dest bi xwendinê bikin. Ji xwe li gorî em bêjin beşê zanistî pileya herî bilind îsal beşê bijîşkî ye ew jî pileya wê 95 û ji xwe beşê em bêjin wêjeyî jî mafnasî ye ew jî pileya wê not e. Anha jî berpirsê giştî yê mufadeleya sala 2025-26 birêz Mihemed Şêx Mûsa li gel min e. Birêz Mamoste Mihemed em we spas dikin ser vê derfetê. Em bêjin îsal mufadele bi çi awayî bû ser asta zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûrî? Ji xwe bi rastî destpêkê roj baş, dem baş ji bo hemî temaşevana. Bi rastî mufadeleya îsal hejmarek baş xwendekara serdana navendê me kirin. Zêtirî salê çûbû bi du taq bûn bi rastî hejmarek baş heta anha nêzî 4500 xwendekarî xwe tomar kiriye û ji bo beşên wêjeyî bawernameyên wêjeyî heta dîroka 13 heyva daha jî em karin wan tomar bikin û xwendekar heta dîroka îro jî tên xwe tomar dikin bi rastî. Yanî ev hejmar hîna jî zêde dibe bi rastî. Ji xwe ji bo mufadeleya îsal me xwest em wekî rehetiyekê bidin xwendekara û malbatê wan. Me ji bo li Rojava Kantona Cezîrê me navendek dûn vekir. Ew navend jî li Hesekê bû. Ji bo ku xwendekarê bajarê Hesekê ew te dît êşa rê nekişînin, dûr bûn û her wekî din û rojên dereng diman li vê del mufadelê. Me navendek li Hesekê jî vekir û yek li Rimêlanê. Heta astekê ji bo ku em bêjin xwendekar dereng nemînin. Lê wek ku te anî ser ziman jî xwendekarê bawernameyan rejîma Sûrî jî ew jî karin derbasî mufadeleya îsal bibin. Lê bi taybet hin beş wan hatine diyarkirin ji ber ku zimanê xwendinê di wan beşa de bi erebî ye û ew beş jî li Hesekê ne. Mamostetiya refê ye, wêjeya erebî ye, erdîngarî ye, fîzîk e, bîrkarî ye û peymangeha tenduristî ye. Ana ji xwe me bi rastî me deriyê nerazîbûnê me vekiribû. Me do jî vekir û îro jî vekiriye. Xwendekarê ku tên nerazîbûna xwe dinivîsînin em lê vedigerin. Do em li hejmarek baş vegeriyan. Heta astekê gorî ku hîn bi dawî nebûye sê xwendekara siûd girtin ji wê nerazîbûnê bi rastî û ev yek hîn berdewam e. Ger em bêjin heta 13 mehê jî xwendekar werin xwe tomar bikin wê em bêjin mufadala were dirêjkirin ji bo ku xwendekar werin hînakê xwestekê xwe li nava zanîngehan em bêjin tomar bikin. Ana li gorî rêjeya golcem e em ê binerin ew qasa xwendekar çi qasa xwendekar li erdê manin eger ku em bibînin hejmarek baş maye em dirêj dikin. Yanî di tomarkirinê de me du roj me zêde kirin di dawiyê de. Belê em bêjin di demê bê de li gorî nerazîbûnê xwendekaran heger hejmara wan zêde bibe wê mufadala hejmara em bêjin pileyan dakeve yan na? Bi rastî mufadaleya îsal rêjeya ku ji bo beşa hatî xwestin ji ya sala çû kêmtir e. Endizyarî bi giştî şêstî dixwaze pileya wê. Salê çû 70 bûn, 75 bûn, îsal 60 e û hin beşên din jî wekî fakulteyan rêjeya 55 xwestî sedî. Ev bile ne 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 bilind e bi rastî.